Semîr Ezzam siyasetmedarê Druzî ji Swêda li gel min e. Birêz Ezzam bi xêr hatî. Salek di ser bûyerên Swêda re derbas bûn. Serçavê. Niha rewşa Swêda çawa ye? Kî Swêda îdare dike? المسيطر على السويداء هم القوات الذين دحروا غزوة الإرهابي. Terorîst ji nav birine yên girêdayî Mihemed Colanî herêma Swêdayê di di êrîşa Temûzê de derbas bû. Erê derbas bûn hin taxên bajêr bûn û gelek gundan jî bûn. Erê em dibêjin terorîst derbasî wan gunda bûn û wan ew derbas kirin. Şêx Hikmet Ledrî wê demê seferberî ragihand û û şervan ji derbasî Swêda bûn û ji van terorîstan bi temamî di 36 saetan de rizgar kirin. Ezam Aha, baş e. Yanî hêzên parastina Swêda Swêda diparêzin. Şer heye yan Swêda aram e? Em karin bêjin û bi rastî bêjin ewlehî li Swêda bi temamî heye û ji her derê baştir e. Li seranserî Sûriyê û ji Şamê baştir e. Di tevlihevî li hemû herêmên Sûriyê yên di bin serweriya Sûriyê de ne û terorîstên wî de Ev mijar naskirî ye û bi çavan û bi dîmenan tê dîtin û di nûçeyan de tê belavkirin. Li Swêde hin caran pirsgirêk derdikevin lê em vê yakê vê mijarê weke normal dibînin lê em hewl didin û hêzên li vir bi û birêz Şêx Hicrî û hêzên niştimanî van Van bûyeran bidin aliyekî. Hîn jî birêz Semîr Ezzam, hîn jî Îsraîl alîkariya we dike? Di êrîşa Temûzê de erê Ereb bi Colanê re sekinîn û piştgiriya wî kirin. Tenê Îsraîl, tenê Îsraîl bi me re sekinî û bi hêza xwe ya ezmanî alîkariya me kir. Em spasiya wan dikin. Ev mijareke asayî ye. Hevkarî di navbera Drûzî û Yahûdiyan de ji sala 48an de heye. Drûzî jî bi wan re sekinîn. Durziyên Îsraîl ez dibêjim. Bi bi serpêştiya Emîn Îsraîlî bi me re dilsoz bûn û bi çiya re bi çiyayê bi çiyayê başan re dilsoz bûn bi vê êrîşa bê ser û ber de alîkar bûn. Ew êrîşên ew komên êrîşkar ku derbasî Swêdê dibin hejmara wan li gorî jêderên wan 480,000 terorîst bûn. Ango bi hejmara ango bi hejmara hemû niştecihên Swêdê. Erê Îsraîl alîkariya me kir û em û Îsraîl di yek xendeqê de li dijî van terorîstî terorîst Mihemed Colanî û Daişê. Pêwendiyên we bi Şamê re tune ne? Yanî meselen saziyên dewletê ne, pasaport in, îxrac qeyd in, yanî mehkeme ne. Danûstandinên we bi Şamê re çawa ne niha? Em razî nebûn û Şêx Hikmet jî razî nebû. Em bi Şam bi hikûmeta Colanê re ku pê re danûstandinan bikin ku ji hemû aliyên navdewletî ve tê xwestin. Her heta niha jî nayê qebûlkirin. Hin hin pêwîstî hene ku li ser me ferz bûne wek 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 ard ku netewî nekbûyî ferz kiriye ku bû mecbûr bikin derbasî Swêda bikin. Hin caran dibirin bi zextên navdewletî dubare tê vekirin. Kehreba erê car bi car tê qutkirin û Wêzgehên wan tên armancgirtin lê dîsa jî kehreba tê dûbarekirin tê şandin. Di aliyê. Dadweriyê de tu dadweriyek li cem Colanî nîne. Tu carî hikûmet bi navê hikûmetê nîne. Dibêjin dibêjin parleman ev hemû parlamenter hemû parlamenter ji aliyê Hemzat û Emşat de hatine erkdarkirin. Rêxistinên terorîst in. Em pê em bi wan nas nakin. Em tu carî dan pêdanê bi wan nadin. Yanî nûnerên we, nûnerên Swêda di Meclis Şeab di parlemana Sûriyê de tune ne? Mesela Leys Bel'ûs nûnertiya kê dike? Ew ji aliyê li aliyê çeteyan ve hatiye erkdarkirin ku ji Swêde reviyaye El Bel'ûs hatiye erkdarkirin. Ew bi êrîşkaran re reviyan dema ku êrîşî Swêda kirin. Ew ti carî nûnertiya Swêde nakin. Li aliyê komeke terorîstan e û ew bi navê parlamentoyê nayê navê parlamentoyê li wê nayê kirin. Tu desthilateke wê nîne. Heta heta karmendên wê hemû li cem Colanê ne. Din yanî Yani komeke terorîstan e. Tiştekî din min xwest bizanibim yanî hûn dixwazin Dewleta Duruziyan ava bikin li Swêda? A daxwaza me ji dema rejîma berê de ketî re Beşar Esed ve em em komareke Sûrî ya federalî dixwazin. Û em federaliyê ji Swêdê derdixin. Çima me ev daxwaz xwest? Ji bêyî ku em mijara mafan li ber çavan bigirin. Swêda ji bo were zanîn Durziyên Swêda Der'a rizgar kirin û paşê Şamê ji dagirkeriya Osmaniyan rizgar kirin di 1980 de û û nasnameya Sûriyê pêşkêşî Sûriyan kirin. Piştre di dema di dema dagirkeriya Fransa de rola Durziyan ya herî mezin bû da ku hêzên Fransî neçarî vekişînê bibin û Sûriye rizgar bibe û Komara Sûriyê hate avakirin. Ji wê demê ve Şukrî Quwetlî û hewl da tevleviyekê li Swêda çêbike lê ew jî hat rawestandin di navbera malbata Etraş û welatiyên Swêda de û ew jî neçar bû hêzên xwe vekişîne. Piştre Edîb Şîşeklî hat. Bi sê lîwayan êrîşî Swêde kirin. Bêyî ku tu sedemek hebe, tu buhaneyeke wê hebe û derbasî hûrê nebû Swêdê bûn û ew jî hatin qewitandin û hatin derxistin. Ji hemû parêzgehê hatin derxistin. Sîstemên sîstemên Komara Cemal Ebdinasir jî hemû pêkhateyên hatin yakalîkirin. Kurd dema ku em dibêjin Cumhuriya Cumhuriya Sûriya hevgirtî kanî Kurd kanî pêkhateyên din Durzî ji hem ger pêkhateyê herî kêm netew li Sûriyê ye. Belê. Daxwaza me daxwaza daxwazeke aborî ye bêtirî siyasî be. Em daxwaza komareke federalî dikin ku hemû pêkhate, hemû welatî nasnameyê xwe û mafên xwe werbigirin. Ne tenê ku wek dibêjin bi bi sîstemeke binpêkirinan bike, em tu carî wisa naxwazin. Ev ew ew komar bi temam bû, çi Cumhuriya Erebî Sûrî bi. Gelekî spas. Semîr Az Semîr Azam siyasetmedarê Druzî ji Swêda.